Belê bîneran helbet piraniya parlemanî niha li cem çarçoveya hevbendiyê ku ev piraniye bêguman li cadê wernegirtiye şer'iyeta cemawerî digel daniye belku bi sedemê vekêşana 73 parlamenterên Sedir li parlemanê Iraqê êdî şansê van hebûye ku li şûna van parlamenteran hind parlamenterên wan dengî bîne. Û di vî çarçovê de êdî proses bi rêve diçe bizan bîn gelo Sodanî wê serketî be li pêkînana hikûmetê ku her vê gavê hind hêma hene ku dibe dibe rê şeqan biazire. Xalid Ehmed Badî çavdêrê siyasî li Duhokê digel me de ye. Kak Xalid dema te baş be. Ez bawerim tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî. Êdî rojek du roj in behsê Mihemed Şîa Sudanî dikin ku bibe serekwezîrên Iraqê kandîdê çarçovê hevbendî ye. Te dît şara hêdî hêdî diazire. Dibêje ev ê taqîkirî ye. Me kesekê taqîkirî nekirî vêt. Tu ça dibînî gelo prosesê ça birêve çît? Belê zor spas bo vê dîdarê. Bi rastî meşhedê siyasî li Iraqê zor ê aloz e. Yanî roj bi rojê beref alozî ve pitir çîtin. Ev jî hemî çîtin bo wî çarçoveyê de ku maytêkirinê derekî di babetî de têne kirin. Maytêkirinê Yê herêmî di babet de têne kirin. Taybet jî layanê Îranî zor may têkirina tê de diketin. Eger em bêyîn û avriyekê li paş bideyn Iraq, rewşa Iraqê di salê kevin de, di salê di borî de zor zor baştir bû ji vê serdemê nû ke em tê de diborîn. Çunke ew jî biryara Iraqê, biryara hikûmeta Iraqê ya destê Iraqê ya dabû, destê wan bi xwe dabû. Nûke meselet mezhebî, meselet taîfî, meselet eqlîmî, meselet herêmî hemî bûyne eger ku rewş beref aloztir be. Bi rastî cihê heybetî ye ve mawê deh heyvan e ku dê hikûmetek ê te damezrandin. Ê te çêkirin ew hikûmete xizmeta welatiyên sivîl biket, xizmeta Iraqîya biket, xizmeta herêma biketin. Rastî rewş zor zor yanî reşî ve tê te dîtin. Bi sebaret babetê kandîdkirina Mihemed Şêya Sûdanî bi rastî dê ev ev meşhede dê her êne rîdan. Çunke ew kesê tê te danan destnîşankirin bo Serokatiya Encûmenê Wezîran yan Serokatiya Wezaretan Iraqê bi rastî vê cihê razîbûna hemî layana bitin. Çi cara jî boçûna min hemî layan û hemî etyaf û hemî muwatin jê razî nabin ku kesekî danî ku hemî jê razî bin. Çunke her kesekê ji vana çi Malikî bitin, çi Mihemed Şîa Sûdanî bitin, çi Qasim El Erecî bitin çunke ew ya xwe vekêşayî ji proseyê. Her yek girêdayî ecîndayek ye, girêdayî cihek ye, girêdayî layenek ye. Boçûna min jî ya baş bête encamdan vê proseyê de li Iraqê ku istihqaqê întixabî bête rêvebirin û kar ser bête kirin. Eger ne Kak Xalid, istihqaqê întixabî tu zanî çawa bûye? Bêguman vê carê tewazina hêzê di nava parlemanê Iraqê de bi temamî hate guhertin. Lê êdî vê xwevekêşana Muqteda Sedir ku şerîeta cadê wergirtibû piranî bû di nava parlemanî de 73 parlemantar hebûn. Êdî çarçoveya hevbendiyê êdî şansê wan hat. Ew niha piraniya nava parlemanî de heye. Yanî heta hevsengiya nava parlemanî jî bêguman guhertin bi ser de hatiye. Ew şerîeta bûyê hatiye dan, niha bû cade hatiye zivrandin. Cade dê yê te azrandin. Kewata tu ça dibînî? Muqteda Sedir ça dê temaşeyê vî meşhedî ket gelo? Cade, cade, belê. Belê. Muqteda Sedir nama xwe ya virê kirî bo heftiya borî wekî hîn hemîd agedar û bîner û guhdarê me û xelkê me agedar ku Muqteda Sedir Yek komên da milyon kes, pitir ji milyon kesal li Bexda kom kirin û ew rîsale bû, ew name bû bo hemî serkirdêt Iraqî, bo hemî gelê Iraqî, bo hemî dewletê dormandor jî ku ev ê maytêkirina prosa siyasî li Iraqê de dikin. Ew rîsale ew bû ku ez dişêm ez dişêm hemî tişta bikim, ez dişêm hemî guherîna bikim, ez dişêm hemî pêngava pavêm, Ku vêt ez di nav hikûmeta Iraqê de ew rîsala ya aşkera, ew nama Muqteda Sadr ya aşkera. Çunke bêyî Muqteda Sadr bêyî ku çunke. Serkeftî êkê bûye di hilbijartina de dengê pitirê dibirîn, kursîkê pitirê heyn. Ji bilî ku 73 kursîkê wî bixwîne 40 50 kursîkê dijî ku ew jî wek tehalufin girêdayî bi Muqteda Sadrê ve ne. Ev hemî wê diyar diketin ku Muqteda Sadr ji prosa siyasî yê dîr nabîtin. Eger bi fermî jî nebîtin, bi şiklê dî, bi şiklê veşartî li bin perdekê dê her mayîtêkirin tê de hebît, dê her prose vê jêr çavdêrayî bît û ew rîsale gehandiye bo bo hemî komelgehên Iraqê, bo hemî welatên îqlîmî jî ku ew konvebûna kirî, nivêja siyasî ew wekî li heftiya borî ew ew rîsale bû bo hindê bû ku ez dê her yê hema û dê her mayîtêkirina tê de kem û dê her prose bê min birêve naçitin. Û eger tu biçe ji layanê qanûnî ve jî hemî layanê Iraqî hemî yasa û hemî prensîp wê çendê diyar diketin ku layanê pitir dê hikûmetê teşkîl ketin. Boye egerê wê çendê ku dewletê dorman dûr bi taybet meselen Îran wekî me amaje pê day ku ev hev tehalufê twîne ew ew layanê dî ku Belê kak Xalid em em dê ji Bexda derbasî Herêma Kurdistanê bîn. Tu zanî Herêma Kurdistanê jî berdewam tekîl ser hindê kiriye ku ew dixwazin digel hikûmeta îtîhadî bêguman bi şeraket û tewazun û tewafiqê hikûmetê pêk bînin weke şerîkeke rasteqîne di nava hikûmetê de û dixwazin jî ku hikûmet pirsgirêkên navbera Hewlêrê û Bexda çareser ket li gor binemayên destûrî ku îro jî Serok Barzanî digel Balyozê Brîtanya tekîl ser kiriye. Kewata gel û hikûmeta niha ya Iraqê anku ya bêt tu dibînî ku dê îbreta li hikûmetê di berê wergirî têkêş pirsgirêkên cidiyên sedsaliyên vî welatî êdî hêdî hêdî çareser ket ku pirsgirêka digel Herêma Kurdistanê. Belê, bê bêguman, bêguman hemî destpêkê li sala 2000 piştî rûxana rejêma ya Iraqê ya ji navçûyî, hemî gava layanê Kurdî, layanê Herêma Kurdistanê digel wê çendê bûye ku digel Iraqeka girtî bitin, digel hevdu hikmeteka ya bi şeraket, hikmeteka ya bi hêz damezrîn û pêkve digel êk û du hevkar bin digel êk û du di van kara de û ta nûke jî Taybet serkirdatiya ya herêmê wê namê bo digehînit û hemî kombûna de, hemî rîniştina de, hemî peyama da wê digehînin ku em dê pêk vebîn û dê hikûmeteke bi şeraket çêkeyin û bo hemî layanê yê di nav xweyî jî diyar diket û layanê derekî jî diyar diketin ku em dê digelek kar keyin. Ya Ewroke jî û dihî jî û herû cenabê serokî û digel layanê diyet herêmê û ku ew ê desthilat li herêmê rîniştinê tu wat berdewam in û û hemî cidî hemî ka cidî kar dikin ku bo wê çendê hikûmeteka ya bi şeraket bite çêkirin ku em herêmekî ne digel Iraqa merkezî jîn lê hemî layana eger tu pirsyar jê bikey li Iraqê yet herêmî jî efû yet herêmê jî û yet Iraqê jî wê çendê diyar dikin ku em dê pêkve kar kin, em dê pêkve hikûmetê damezrîn, em dê berjewendê balayê welatiya parêzîn. Lê eger ev hemî wê çend dibêjin kî taraf kî ji layan vê gavê nûketiyê yê yê meqsû yê yanî meqsûr e di vê di vê prosê de. Eger em li xwe bizivirîne ve Ew hikûmetê di berahekê hatine çêkirin ku destê hindek kesa de bûyne, ew kes mîzaciyata şûl kiriye, ne li prensîpê yasayî û rênmayî û hemî yasa bezandîne bi tenê bo ecîndayê derekî şûl kirîne. Ev e vê çendê digehînîtin ku hikûmeta vê carê jî bête teşkîlkirin. Her dê di bin wa ecînda wê, her dê di bin wan kontrola ve bîtin. Vê hemî layanê Iraqê rîn nexarê pêk ve. Yê Kurdî, yê herêmê û layanê dijî her wek her wisa yê Iraqî jî ku rî nexwarê pêk ve cidî kar ser vê proseyê bikin bi rastî meşhedê siyasî yê Iraqî gelekî aloz e û gelekî xirab e. Ser wê çendê kar bikin ku hikûmeteka bi hêz damezrîn. Belê. Weke te got êdî ev Iraq e hemû salê xweziyê par û pêrar e êdî rewşa Iraqê wisa ye. Em bizanin gelo li dahatî dê çawa be. Birêz Xalid Ehmed Badî çavdêrê siyasî li Duhokê.